Ser vê mijarê jî Mêvendariya Siyasetmedarê Kurd Behzad Diyab kiriye. Mamoste Behzad dembaş beriya hemû tiştekî. Yanî ev siyaseta Rûsyayê ku niha dimeşêne di nava xaka Ukrayna de encamdana rîfrandoman, tevlîkirina xaka Ukrayna bo ser xaka Rûsya çi core siyasetek nav lê tê kirin û helwêsta navdewletî ku li hember wê bêhtira Yekîtiya Welatên Ewropa ango tevaya Yekîtiya Welatên Ewropa û Amerîka li dijî vê pêngavê rawestane. Rûsya ji ber çi guh nade aliyê beramber yanî di vir de Rûsya çi core siyasetekê bi cî dike? Belê gelekî spas, rêz û silav ji bo we teva. Niha yanî ev bû heft heyv wek em zanin ku êrîşa Rûsî li ser welatê Ukrayna. Teweqatê Rûsî ne bi vî rengî bûn. Yanî ji xwe em tev zanin ku mesela Rûsî ne hema tenê Ukrayna bû. Û mesela û Ukrayna piştî rakirina wî rejîma ku hevalbendê Rûsî taybet hevalbendê rejîma Botîn rakirîn 2014 û mesela Cezîra Qirim ku çawa istifta çêkirin şêwekî ne fermî û ne esayî û tevlî xwe kirin. Mesela wa dixwestin mesela Ukranî yanî bikin wek hicetekî ji bo ku hesabatnê Rûsî êdî hene çi bi Amerîka re çi bi Ewropa re ku ew mesela sîstema dewletî yanî nîzamê duwelî Rûsya dixwaze cihekî wê giranî têde hebe û dibîne ku Sovyet berê xwedî rol bû, xwedî quwet bû, xwedî nifûz bû. Ji notê pê de tu rola wê nema, Rûsya rola wê nema. Ew vê rewşê, vê wedayê qebûl nake. Mesela Ukrayna bû yani wek derfetekî, hicetekî. Tabiî ye Xerb jî vê meselê zanê, Amerîka jî vê meselê zanê û ji bo vê yekê êrîş kire Ukrayna. Teweqeatê tewequatên Rûsî nebû wek derketin gor hesabatê wa. Wa digo ino di demeka kurt de rejîma Ukrayniyê biherifê yê nikaribê di hemberî quwet û hêzên Rûsî bisekine lê şer ne tenê şerê Rûsî û Emerîkî Rûsî û Ukraynî ye, şerê Rûsî û Xerbî ye û Emerîkî ye ji bo vê yekê Rûsya. Mamoste Behzad vê de yanî ew pirs tê kirin Rûsya welateke bi tenê ye li aliyê dî Yekîtiya Ewropa ye welatên din yê cîhanê ne Amerîka ye yanî hemû jî piştevaniya Ukraynayê digirin. Rûsya wê bi tenê bikaribe rûbirûyê teve baqa welate bê û bi piştevanîkirina Ewropa bi gazê wê karibe rûbirûyê we bibê. Niha min dixwest ez bigim wê xalê lê hinekî min xwest ez diyar bikim ino mesela ino dema Ukrayna xwest ku kevê di NATO de ji xwe belkî gelek temaşevan nizanin ku rewşa Ukrayna ku demekî de di ehdê qeyas ra de Ukrayna yanî parçek ji Qeyseriya Rûsî bû yanî Kîev asîma wa bû di wî demî de. Fe ew herêmên roj ji hilat hejmara her bêtir Rûsî ne ji berê de. Ew wek netewe Rûsî ne û wek ol filehên Ertedoks in. Ne wek ê rojavayê Ukrayna. Ê rojavayê Ukrayna olên yanî Katolîk in ê ser hudûdê Polonya û wî alî Katolîk in û qewmiya wa jî ne Rûs in. Rûsya ev mesela ha îstiglal dikir ku mesela va çar herêmê ha û piştî 2014ê gelek cinsî jî dane wa yanî Okranî ne û dihatin tevî hilbijartinê Rûsî dikirin. Wek min gotî îro mesela Rûsî ne mesela in welat tenê Ukrayna hingî xwest bikeve di NATO de, xwest bikeve Yekîtiya Îtîhad Ewropî de ne. Rûsya xwest mesela Ukrayna inu bike wek bazar yanî bazar bikin û inu şurûtê wê pêk bên nifûzê wê di dinyayê serûber de ew uqûbat ew astengiyê ku li dora wê deynin Rûsya di hamberê wê de. Divê va mesela rakê. Rûsya dixwaze nîzamek duwelî nû were avakirin û rola wê wek hêza di doyê hebê. Taban Amerîka, Ewropa vê qebûl nake. Ji bo vê yekê yanî 2014 Ukrayna ne di wê hêza quwetê de bû ji bo vê yekê Cezîra Qirim birin. Lê îro rewşa Ukrayna ne wek 2014 ji bo vê yekê em dibînin îro Ukrayna serkeftin kirin yanî ew menatiqê ku ketîn bin distê Rûs de hêzên leşkerî ê Rûs paş de vegeran bi sada heger ne bi hezara tenmê eskeriyê wa vegeran yanî heta ev mesela Çar herêmên ku tevlî xwe kirîn ew hedef ji meselê çi ye yanî? Hedef dikê wê bikê wek tiştekî wek qaxetekî distê xwe de ji bo mufawedata va hêzê pîre bikê. Referandoma ku Rûsya çêkiriye li çar herêmên Ukranî ew heta çi cor çi radeyekê yasayî ye û gelo danpêdanê wê were kirin? Ev referandum wê çi di hevkêşa siyasî de guharê? Ji xwe mesele yenî hedef armenca Rûsî çi bû ji va çar menatiqe? Rûsya kete di astengîkî de, kete di nexweşîkî de ji bo yekê ji bo vê yekê ev biryar stan ku va her çar herêmê ha tevlî xwe bikê. Yanî bo erdên Rûsî tebîî ev tiştekî dijî qanûna dew yanî qanûnê duwelî ye û dewletên navnetewî dijî vê vê biryara hane. Wê dibînê inu madem istiftatek çêbû istiftaek û ji xwe yanî ne ne şêwekî fermî ye, ne asayî ye, ne mumkin e di qanûna duwelî de nabê te herê dewletek herê dewletekî dagerker bike û werê erdê wê tevlî xwe bike û istiftaê ne şer'î û ne qanûnî bike. Ev dibînê inu ev bo erdê min. Heger ji ber ku ew zanê inu wextê ev ev niha go inu ev her çar bûn parçek ji erdê Rûsî mena xwe helbet Amerîka û Xerb yê çek û sîlahê xurttir bidê Ukraniya da vegerandina va herêmê ha. Ji bo vê yekê tehdîd da go ev erdê Rûsî ye ez Amade me ku ez çekên newewî bi kar bînim heger hûn nîzîkê erdê Rûsî bin. Yanî dibînê her çar herêm bûne erdê Rûsî û ev xwe dijî qanûna duwelî ye ya ku tu herî erdê welatekî tu bixê di bin distê xwe de. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Behzad Diyab ku tu min re bû. Gelek spas.